Gelê temaşevanê me yê hêja, dengê dengbêja, bername me ji vira şûna Dîcle TV de derdikeve. Êdî ji vira şûnda hûn ê Dîcle TV vebikin, Dîcle TV temaşe bikin. Aniha stûdyoya me ya hanê teze me çêkiriye ji bona Dîcle TV. Nîvanê me yê îro vî hefte hanê jî dengbêj Cahîd du heft CD'yê bandê Cahîdê teze derketiye. Em ê li ser kilamê û li ser CD'yê mijûl bibin, ara xwe de sohbet bikin. Û ji Bîtlîsê dengbêj Servet tu jî ser çayê ser serê min re hatî. Nîvanê me ew jî miletê me yê Mûşel Mêrsînê rûtinê Elî Can ji Norşênê ser çava ser serê re hatî. Dengbêj Cahîd. Ji em wiha bêjin, em ê dîza ara xwe de ser CD'ya te, ser kilamê te em ê ji xwe re ara xwe de mijûl bibin. Di van CD'yê te de, CD'yê te teze de ketiye, Xwedê ala bi xêr bike, bê qeza bê bela be. Sax bî. El CD'ya te ku teze de ketiye du çeşî de ketiye ez de tahmî dikim. Yek yek sadece denge navê banda te Axao, ye jî dilê rezîl navê CD'ya te ew jî muzîklî. Yanî meylê xistiye. Were ye. Belê rast. Îca em wiha bêjin di CD'ya te de Dewrêşê Evdî, Dilê Rezîl, Biro Rindo, Kewê Narînê, Bavê Salih, Ay Delê Lê, Mîrê Min, Nexweş im, Bira Lê Wey dê heft perçê xweş tê de sêşme te çêkiriye. Îca tu kilamekî ji vî CD'ya xwe, tu ji me re kilamekî Seyda serê bernameya tu bikevê, tu ji me re bêje. Paşê em ê bifetin dengbêj. Servet, Ji te re bêjim. Em ê dîza ara xwe de mijûl bibin. Pey kilama te em ê dîza sohbetekî xwe ji xwe re dewam bikin. Dive? Belê rast. Di kilamekî îca tu ji me re bêje. Tu kîjan dibêjî navê kilama xwe? Wele ez di serî de dibêjim selam û hurmetê min li însanê dinyayê re, însanê ber ekranê vî televîzyona hanê re, Dîcle TV'yê re. Selam û hurmetê xwe dişeyînim. Ez dibêjim hevalê Elîcan ji Mêrsînê ez carek du car bûme mêvanê wî gelekî memnûn bûme. Ez dibêjim ser çavê min ser serê min re hatiye Elîcan mêvanê me ye. Servet jî hevalê min e xelkê Qultîka Bilîsê ye anha Qultîka Bîtlîsê gundekî Bilîsê ye navê wî Qultîk e tutina wê derê zaf rind e tutina wê derê. Yanî a Bîtlîsê zaf rind e tu dibêjî tutina wî. Cihê ku Servet lê. Ew qultîk gundê ku Servet ji wê derê ye. Îcar ne ku em reklama titûn mitinê dikin. Yan reklam nekin. Em reklama titûnê nakin. Îcar ji wê derê Servet di telefonê de çend kilamek wisa xweş got di telefonê de bi min re min got welleh gere tu rojekî werî bernama Remzî û ez ê CD'ya hanê jî min tije kiriye bi xêr be ez dibêjim. Xwedayê te ala bi xêr be. Û çiqa însanê em dengbêjê cemaetan in. Çiqa kurdekî li ku derê hez xulamê bütün kurdan me temam ji min zêde ne. Daxwaziya kîja televîzyonî û emrê kîja kurdî hebe ser çavê min ser serê min. Ez ê kilamekî ku di CD'ya xwe de min gotiye ez ê bibêjim. Kerem ke. Gelî bira qeda bikeve li çar rojê dinyayê bila bikeve li qalûlaya la Tirkiyeyê. Piştî kuştina bira rinda bavê Gulçinê Şiyav Rehman birayê Şêx Zar sond xwariye resme ella hatiye rayê. Lola bira dilê ella em bidemane wele bejna bira rinda bavê Gulçinê zira vedayê rebelê. Keko weleb gule leb rihane Xwezî ji xêra mala xwe dera bira jîrana şewitîna talayê Kavla selexane li mala dewa zêweyso Lê lê dayê rebenê lebaya la mêhmane. Xwedê Rebê alemê belkî tu lawê bêbexta bikujî şevê nîvê şevê ji bo pera şev nîvî bû. Welat xewa şirîn da ji bona pera serê birorin da bavê gulçinî li min re belê jê kire la bi baltanê. Gelî bira heyfa min a bi kuştina bavê gulçinê heyfa min tê bo yekê. Serê va camêra digere li kele xoşabê li derê qijle qawîşê qereqolê la cendirmanê. Can bira can saeta te xweş. Bê axayê male nabe la la wele nabe gelî bira heya ku nezaniya mêrê kurmaç. Lola bira bi wara heval be Wele îdara fîrara tucar û tucara bira Lola bira wele li sere çiya nabe Piştî kuştina bira rinda bavê Gulşinê Şêx Rehman birayê Şêx Zer sond xwariye Dibê jîra bêva çûyîna Îranê heval diya valê xayn Fîrariya li serê cihê bira la ulme heram be. Saeta te xweş deng bê cayt. Lê lê day rabele me go sibeye wele bere me ketiye lo kamla wale. Ew ro ne roye Xwedê bala ji xêre mala Xwedê re biro rindoyê. Wele bavê Gulçinê bira ve negeriyana la jîranê. Xwezî ji xêra mala Xwedê re bira ne bala mêvan mala dewazê weyso. Lola bira el kavla ê selexanê. Xwedê Rebê alemê belkî tu lawê bêbexta bikujî şevê nîvê şevê şev nîvî bû ji bo ê pera. Di xewa şirîn da serê bira rindo bavê gulçinê li min re benê. Lolo bira jê kire la bi tirpanê. Heyfa min nayê bi kuştina bavê gulçinê heyfa min tê bo yekê. Serê va camêra digere li kele xweşabê. Li derê qijle qawîşê qereqolê la û mezbexanê Bê axayê male nabe la wele nabe Gelî bira heya gule zal ya mêrê kurmaç Lolo bira bi wara heval be Wele îdara fîrara tucar û tucara bira Lola bira wele li serê çiya nabe Piştî kuştina bira rinda bavê Gulçinê Şêx Rehman birayê Şêx Zar Sond xwariye dibê jîro pêva çûyîna Îranê heval diya valê xayn Fîrariya li serê çê bira la ulme heram be. Saeta te xweş dengbêjayî saeta te xweş. Xwedê quweta te bide. Serçavê ser serê min re hatî pir kilamekî xweş bû pir pir kilamekî baş te got. Ji em aha bifetilin hêdî hêdî dengbêjê Bîtîsê. Kerem kê. Cahit mîkrofona xwe tu bide ber xwe em ji xwe re ara xwe de mijûl dibin. Ji bona wî bira bê mîkrofon nebe. Em ca bifetin dengbêjê Bîtîsê min got. Zanî çika eceba di budça cêba Bîtîsê de qet çi heye çi tune kilam ê dengbêjî. Îja dengbêj Servet. Kerem kê. Em ê dîsa nemgoyê her yekê em kilamekî bêjin em ê dîsa li ser Bîtîsê li ser kilamê Bîtîsê li ser dengbêj Cahit kilamê wî CD'ya em ê ji xwe re mijûl bibin. Bernama xwe de kilamekî aliyê we dengbêjî tu yê çi kilam me re bêjî? Ez ê anhanê bi tûn silavê xwe ji Bilîsê re, ji bi tûn dinyayê re, însanan re, ji misilmanan re dişînim. Serê ewil de li seydayê xwe Şêx Xefûr zaf silavan dikim, li hemiyan. Ez ê anhanê kilama Kilama Şîrîno navê me Hebîba ye ez ê bibêjim kilama Dilan e. A Dila ye. Belê. Ê de kerem ke. Ax Lola şirîna qurba min got navê me Hebîba Lola lawko min got navê me Hebîba Lewko bejna mizravê çavê min reşe Kura sûretê bila ji çirayê Wela îsalî çend salê min temam bû di nava gundê xerîb da Wela te ez kirim bê şerm û elo bê heya Ax lewko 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 ez bimêrim gelo ax. Can bira can saeta te xweş. Lewko wele ez bimêrim ji tirsa wî kotî şindokî heramî mêrê xwe newêrim gelo ax. Lola şîrîna qurba min got ez nexweş im nexweş e lo li nava cî Lewika neqam û qidûm di çakê min da tu nîne lo ku ez rabim pî Derî malî gundî cînar ji bextê we xwedê ketime min dî delal ya dilê min. Tasa vê girtiye di ser min de sekinî Ez didim nadim qam û qidûmê min tune lo ku ez rabim pîyan Ne min ê bi çelepûkan destê xwe avête rexê lo lexe rex derîyan Hewar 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 ez bimêrim gelo ax. Can bira can saeta te xweş. Lola şirîna qurba min got li ber çavê min re benê ax lê tu egîtî ax mînanî desmala sora lê li ser çiyêtî Lewka zê duayek ji Rebê alemê bixwazim. Neqedandiye mexsed û mirazê dilê me herduyan lo bi qîzê tî belkê biqedîne lo bi jinebî tî hewar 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 ez bimêrim gelo Lola kura min got ez bimêrim. Ji tirsa wî kotî şindakî heramî mêrê xwe newêrim gelo xe. Saeta te xweş, saeta te xweş, saeta te xweş be. Gelek spas dikim. Lazim Belê. Namekî xweş xweş. Ez Bîtlîsê heta vira tu serçava ser sera hatî. Xwedê ji te razî bî. Îjem aha dîza bifetin deynbê cayît. Kerem ke. Saeta te xweş deyim bê cayî te. Ser çava ser sera Ser hatî. çavê te sax be. Ser Ja çavê. ji vira şunda deyim bê cayî te. Dengê deyim bê ca bernama me li Dîcle TV. Belê Xwedê bi xêr kê. Yanî vî qatqiya hanê êwe giştikî, vî qatqiya studyoyê ê milet giştikî pir gihîşte me. Hûn jî ser çavê min ser serê min re hatin studyoya me yê teze ji bona Dîcle TV. Îja tu ji bona van kilamê deynbêja, van kilamê we, van deynbêjê me yê derdixin dinyayê û Dîcle TV derdê dengê deynbêja û derdê deynbêja derdixe dinyayê. Tu ji bona viya qe dibêjî çi deynbêjayê tu? Dîcle TV di zemanê ku em piçûk bûn dengvêjê me yê cemaeta Wî çaxî teyîb derketin, teyîb zaf bi qîmet û bi rûmet bûn, teyîb. Piştî wî wextê ku teyîb zêde derketin, hinekî teyîb wextê ku zêde derketin qedrê dengbêja jî parî şikest. Yanî teyîb ku derketin qedrê dengbêja diha şikest tu dibêjî ya diha zêde yayîmişî nava milet bû eştera Qedrê bêje. dengbêja wiha yanî qedrê dengbêja yanî ne ku dengbêj bê rûmet bû. Ne belê. Na heta dinya ava be te dî heta ku kurd hebin. Heta dinya ava be dengbêj qedr û qîmetê dengbêjê ku dengbêjiya xwe zanibe di nava gelê me de, di nava miletê de heye. Îca van televîzyonê hanê mesela wextê ku heta teyîb hebûn dengê me godarî dikirin dengbêjan nedidîtin. Evan televîzyona ku derketine em spasiya xwe ji wan re dibêjin. Zaf baş bûye yanî. Yanî her kes derdikeve ortê. Her kes derdikeve ortê belê. Her kes Kî çi be derdikeve ber eynikê. Rast e êdî camêra her kes êdî ka her kes dibîne êdî kî çi dibêje û kî Rast e. dibêje belê. Evan televîzyona zaf rind in Xwedê diha zêde ke. Em dengbêjê li ba me eşîrtî tune ye li cem me. Em eşîr nînin. Yanî eşîr li ba me tune ye. Bütün însan li ba me eşîd in. Em dengbêjê cemaetan in. Teyîbê ku ji me re emrê wan hebe, daxwaziya wan hebe em hazir in ser çavê me, ser serê me. Ew cemaeta ku îstega me daxwazî dike ser çavê me, ser serê me. Televîzyonê ku ji me re emir bikin ser çavê me, ser serê me. Em di xizmeta gelê xwe de. Û Xwedayê Teala bi xêr ke jî va tu Dîcle TV îro em Xwedê ji te re razî be. E belê. Serçem ser serê min re hatin. Dîcle TV e belê. Li Diyarbekirê yayîn dibe. E rast e. Rast e. E selam û hurmetê min bi tun însanê dinyayê re ji miletê Diyarbekirê re. Ez selam û hurmetê xwe dişeyînim. Belê Servet jî xelkê Bilîsê ye doxuma bavê min jî Bîtîs Motka ye. Bîtîs Motka. E belê. Ka di serî de min gotiye ez selam û hurmetê min ji bütün însanê dinyayê re, ji bütün kurda re, özellikle ji bo wê xatirê ku doxuma Huseyîn Bîtîs Motka ye, selam û hurmetê min ji miletê Bîtîs Xwedê rehma xwe lê bike Belê. înşellah. Hîn sax. Erê wela Xwedê rehmeta xwe lê bike. Ez zaf ji Bilîsê û xelkê Tatwanê û Motka zaf zêde hez dikim. E belê. Selam û hurmetê xwe ji Belediye Başkaniyê Motka re Sedredîn kurê wî Vahdetîn re dişeyînim. Çe tu kîjan kilamekî dîcar me re bêjî? Kilamê ku Ji di ser CD'yê Dîcle de ne. TV me temaşe dikin ji wan re Belê. kîjan kilam bêjî tu? Kilamê ku min di vî CD de gotiye ez ê ji we re pêşkêş bikim. Saeta te Bi xweş. musada Be we. kerem ke îja. Ey Lola kuroê lawikoê delaliyê dilê min û bejna min ji te re ziraveta kavê rihanê. Êşîn dike li Bîngolê, li Şerefdînê lawleteke vê zozanê. Lawko delaliyê dilê min û ey sal bû çend sal e, te dil û navê min helandiye min bi qurbana ma qey pê tu nizanê li min Bêje way bes la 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 way li min la lo way li min la lo lo ax li min lo li min lo Oy lawiko delal ye dilê min oy sal bû çend sal e te mala min xirab kiriye dil û navê min helandiye min bi qurbana ma qey pê tu nizanî way bes la lo Way li min lo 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 Can bira can saeta te xweş. Lo lo kuroy law koy delal ye dilê min o Wele belna min kifşe û belye ji te re mîlata ka rihana li serê dara vê belikê Xelkê malê derê gundê Cîlara ji min re digot qîzê le par kurê tu yê çimkî bûy tolazê lawê xelkê. Min got bide xatirê Rebê alemê ji delaliya dilê min re tiştê wer nebêjin. Xwezî ji xêra mala Xwedê re bire lawkê min ji welatê xerîbê bata. Ew qasekî kêleka xwe bida ber kêleka min xêr nediyê. Me çav reşê min delalê min kilikê Belkî dew bavê min li dinyayê ma bi çavê xwe nebînin Mîna nobeçiyê li derê nîzamiya bi şevê bi royê li ber min in Çawa nayê li ez ê ji malê derkevim erim nave vala erim derkê li min la. Bêje way xayna la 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 lo. Way bêbexto lo way li min lo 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 Bêlawiko delhal ye dilê min lo ey sal bû çend sal e te mala min xirab kiriye te dil û navê min helat ye ma qey pê tu nizanî Way bes e lo lo way li min lo. Lala kuroyê lawikoya delaliyê dilê min oye Bejna min zirave ji te re mîlata kavê rihane ji dara biyê Xelkê malê derî gundî cîlariya ketiye payê melal û mal û temelê dewletê dinya û dinya li kê Delal ya dilê min welatê xerîbê ketiye torra min xeşîmê min lezalê min sêwiyê. Belkî Rebbê alemê biqedîne meqsed û miradê miradxwaza. Biqedîne meqsed û miradê emil û te çav reşê te delalê te zeriyê. Lawik digo gecê welel welatê xerîbim. Tu ji Mûşa şewitê siwar be li Mûş tu rê Mûşê. Le şofêr û qaptanê dêr xasiya bi şeref û temamî bi namûs û bi ehemiyetê. Siwar bibe were Stenbola şewitî li bajar û metrepola. Ez ê bi destê te bigirim, bi kevna dê du behra li xwe heram bikin. Gedî gelo lal û avê Tirkiye li min la. Bê xayla la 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 way bese la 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 Oy lawiko delhalye dilê min oy sal bû çend sal e te mala min xirab kiriye Wele mala min xirab kiriye qurbano ma qey pê tu nizanî Bêje way li min lo lo way bese lo lo Can bira can dêm bê cahîd. Saeta te xwe saeta te xwe ji rakê delal. Tu ji widekê ji gundê xwe saeta wira ser çem ser serê min re hatî. Ji bona Dîcle TV ji bona ser Dîcle TV ê ku me temaşe dike ê ku em malê wan de dibin nîvan tu ser çawa ser serê re hatî. Dîja em dîza bifetirin vê ya Mûş û Bîtlîs em dîza Berê direksiyona xwe esas xelkê Bilîsê ne. Çend sal hûn hatine Mûşê Cahîd? Wele te dî ez wî çaxî tune bûme kalkê min ji Motka hatiye. Yanî zû de hatine. Zû da ye. Belê. 60 sal jî heye. Em ji Bilîsê Bîtlîsê Motka. Qey di ara me û Bilîsê Motka de çi heye? Tu ji tune ye çend kîlometre erdê berê. Gundekî me heye Mabûba di hedûdê Bilîsê de ye. Temam pismamê me nin. Ew di hedûdê Bilîsê de ne em jî di hedûdê Mûşê de ne. Yanî eynî em bêjin çi ye? Ê nem dîsa bi Ji bona xatirê ku ji xwe ez serî de jî ez dewam dî yanî ez bi rastî ez bi dilekî germ dibêjim û qelbê min û zimanê min eynî ye. Çiqa însan heye saygı hurmeta min ji bütün însanan re sonsuz e. Özellikle miletê Bîtlîsê Tatwanê Motka hezkirina min ji wan re zêde ye. Ehmel bavê te bî. Serçavê min ser serê min. Dîza dibêjim hûn her du jî hatine. Em bifetirin Dengbêj Servet. Kerem ke. Dengbêj Servet. Çi heye gelo? Bîra te de watê ku Dengbêj Cahîd kilama dibêje ez tahmîn dikim tu hundirê te mîna ku dikele tu dika ez kîjan kilamê bêjim. Belê belê. Rast e ya ne? Belê. Yanî em îdî tabî niha anha mesela Dengbêj Cahîd mesela ya şêj mesire ji te re bêjim. Tabî em îdî Dengbêjê zemanê berê mesela rehmetî Huseyno bavê Cahîd, Şakiro, Reso vana giştî çûne rehmeta Xwedê. Xwedê a rehmeta xwe bike. Pir dengbêjê baş bû, pir dengbêjê mezin bû. Îja ez lê mêze dikim dengbêjê kevin wiha ê ku erê ê yaştî pir hene, li her terefê jî hene feqet ê ku ha navê wana derketiye dinyayê, navê wana bandê wana ku zû de hene derketine dinyayê ez tahmîn dikim ê ku navê wan heye dengbêj Cahît maye û dengbêj Zahir maye. Ew jî Zahir jî li Aydinê ye. Selamê xwe ji vira giştikî jê re bişînin. Belê ez. Îja ez tabî anha mesela Cahît nima yekê baş qeba, Cahît niba yekê baş qeba çunkî Cahît êdî hunermend e. Cahît êdî gere hûn genç olarak em jî giştik ez jî dahîl gere em êdî Cahît bîrgî bistînin dawa dengbêjiyê de. Gere ew êdî me hînê dengbêjiyê bikin, me hînê kilama bikin. Rast e? Îja niha di qarşiyê te de yekê mûşê çaxê te de gên çeba, min zanibû min ê we çawa berda hevdu bi kilama ama di qarşiyê me de hunermend cayê te ye, em nikarin êdî qarşiyê de mijûl bibin. Rast e? Belê. He? Temamî temamî saygiya me ji dengbêjan re heye. Ji hemiyan re ji apê Xwedê rehma xwe lê bike apê Heseyn. Ji xwe em saya wan de evan kilaman dibêjin. Xwedê rehma xwe lê bike. Apê Zihar jî zav ez ji wan hez dikim, ji temaman hez dikim. Özellikle ji Dîcle TV'yê re silav û rêzê xwe dişeyînim. Hê ku ve temaşe dikin ji wan re jî em bişîn dibe. Anha jî bihar e, ji bo wî em kilamekî ber biharê ve bibêjin. Kilama Navê kilama te çi ye? Delê. Delê. Delê lê havîne xweş havîne. Havîne xweş havîne. Belê. De saeta te xweş dêja tu kerem ke. Ax Delê ax lê lê ax lê Ax delê lê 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 ax lê lê ax Delê lê dîlberê heyra havîne ji kula dilê min û te re xweş havîne Ax dîlberê îsal dîsa havîne ji kula dilê min û te re xweş havîne. Dîlberê heyra rabe û zazanê sîpanê û dora mûşe mêrg û çîman û bikanîne. Hey felekê mala te xirabî ji Xwedê da û kesa kiriye. Kevekî mervayê gozel hebî meriv heft sala emek bi dev delalî xweyî bike. Di saniye de kurê xelkê ji merva bistîne û A xezala min berde Ax kotiya min goha meke delala min berde Ax tu berdidî berde bernadî xezal bikuje min ser de Yar ya lê lê ax Saeta te xweş bira. Delêlê lêlê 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 lê Lêlê dîlberê rabe ne êvare min xwe berdanê çîra xezalan Remziye bira ne êvare min xwe berdanê çîra xezalan Min ê di serê êvarê de xezala xwe ji biniya mala rakir. Min dî xezala min ê malî şewitî û gerdena xwe spî rakir, qolê zêra xwe ya kir. Hey felekê bila mala te xirabî û wila ez ne nexweşê tayê bûm ne bayê bûm. Wey felekê mala te xirabî ev çi derd û kul û mereqê dinyayê temamî li canê min peyda kir. A xezala min berde. Ax kotiya min goha meke delala min berde Ax tu berdidî berde bernadî xezal bikuje min ser de Yar ya lê lê ax. Saeta te xweş bira kê de saeta te xweş. Xwedê ji we razî bî. Saeta te xweş be. Dengbêj Servet. Kerem kî. Dengbêjê teze. He? Belê. Çend salî? Ez 27 28 salî me. 27 28 salî. Belê belê. Diyo ara. Yani min ez xwe ra şaş mam. Cahîd ji min re got hevalekî me yê pir baş, dengbêjekî me yê pir baş Bîtîsê heye. Belê. Zanî Cahîd were ez rind zanim heta ku bege neke ji me re nabêje. Rast e. Walla ez pirî ku ez pirî ku ji Bilîsiya hez dikim li darê wan jî dinêrim dilê min da şêrîn. Pir qala te dikir. Îja ez viya ji te re bêjim. Te dî min teze gava nê got min got êdî dengbêjê kevin Cahît maye. Ê ku yanî navê wan anhêne dinyayê. Ha ê kevin min pir haniye dengbêj. Ê ku ji Cahît jî pir yaşîtir jî hene. Feqet ê ku navê wana heye em dibêjin. Zaro heye. Ê ku maye. Îja ez viya him tu Bîtlîsê ji te re bêjim. Û ye jî di aliyê van deynbêjên me yê zemanê berê ê ku niha sax in val cem e dinyayê ne, ê ku çûne rehmeta Xwedê. Tu dawa wan de û dawa kilamê wan de dibêjî çi? Ez serê ewil de ez ji wan zaf hez dikim. Ez piçûk me heta vêga ji dengbêjan zaf hez dikim. Özellikle Xwedê rehma xwe lê bike Apê Hiseyn, Xalê Zihar, Apê Şakir ez ji wan a temamen hez dikim. Ew ê ku bi dengbêjî dibêjî ez ji temamen hez dikim. Ez zaf zêde hez dikim. Peki tu zaf te got zêde hez dikim. Niha her kes wan a hez dike em wiha rast bêjin. Tu kilamê kî özellikle tu dibêjî ê kî godayî dikî ê kî ezber dikî? Ez hema en zafê wî ê Apê Hiseyn, Apê Zihar, Şakiro. Dengbêjê ku ha zemanê berê hema Xalê Cahît ji xwe li ba me ye, qisûr jê re tinîne. E belê. Em devamlî ji xwe carmana bi hev re ne. Ez kilamê wana zaf dînemîş dikim, nîzikê sed heban jî kasetê wana li ba min e. Maşallah. Belê ê Di dikanekî de xwe tune ez te bêjim sed. Belê îca. E îca dawa Dîcle TV de tu dibêjî çi qe? Ez Dîcle TV Dîcle TV re ez pir spas dikim. Ne belê. Ji temamî kurmancan ez ji kurmancan ji kurmancan re silav û rêzê xwe dişînim. Ji vir heta Ewropayê, heta Holandayê, heta Almanyayê ji temaman re dişînim. Aleyküm selam jî bêjim. Ez ji we re jî gelek silavê xwe dibêjim. Xwedê ji we razî bî, Xwedê we nede şermiyê. Serçavara tu Hatice tu yê kîjan kilamê bêjî dîsa? Anha misada te hebî ez û apê Cahîd ez bibêjim bila wî li min bizivirînin. Îja wiha heye ez ji te re bêjim ez nizanim Cahîd ka çi cele misade dide çi cele nabêje yek ez wiha ji te re bêjim parîkî te got ez bêjim bira Cahîd min fetne parîkî mîna ku ji min re nizam belkî Cahîd mezin e. Bila ew bibêje ez lê Tu kilama xwe bêje. Tu bêje. Tu kilamekî xwe bêje bira îja paşê Cahîd bêje tu lê tekrar ke kilamekî baş qe Tu bêje. Tu mêvanê min î, tu taca serê min î, ew misafirê min e, bira bêje. Bira bêje. Belê. Yanî tu îzin bide, misade bide ku bira bêje. Bira bêje servet. Yanî bira ji min da nebe? Na, bira bêje. Çi dikin bikin, serbest in. Ê ku me temaşe dikin, îdî qerar ew ê bidin. Kîjan kilam tu ê bêjî ku Cahîd te tekrar ke? Ez ê kilama Delal bibêjim. Kerem ke, kerem ke. Delal. Ez ewil da jî ji vî kilamê zaf hez dikim. Kilama kî ye esas tu zanî? Ez tam nizanim ama min ji Şemso seh kiriye. Şemso. Xalê Şemso min seh kiriye belê. Ez zaf silavê xwe jê re jî dişînim. Ez jê re jî zaf hez dikim. Kasetê wî li ba min jî heye. Ê de saeta te û ê Cahîd bi hev re xweş a min jî ser da. Te jî kenkû Elîcanî ser da. E Cahîd. Niha ez ewî rast dikim. Bêje. Ez ewî düzeltmiş dikim. Niha te dî Li ser qaseda milet ku ji dengvêja behsa qala dengvêja dikin mesela Şakir re dibên Şakiro. Ji Hecî Sidîqê Resûla niha cara dinê min di televîzyonekî başqe de jî behsa rehmetiyê Sidîq kir. Hecî Sidîqê dengvêj dengvêjekî zaf giran bû xelkê Resûla. Ew jî ji Mûşê yanî? Belê Resûla ji Mûşê ye. Belê. Gundek serdestê gundê me. Û Hecî Fêrîkê Borîzan dengbêjê zehf giran bûne. Heta min televîzyonekî de heftekî berê bername çêkir. Wan dengbêjê me yê ku temam rehmet kirine 70% wî kilamê Hecî Sidîqê rehmetî dibêjin. Îca Servet got dengbêj Şemso niha mesela Hecî Sidîq re dibên Sidîqo. Milet bi lexemê kurmancî. Yanî Şemso Şemsedîn e. Cahîd ra dibên Cahîdo. Şemsedîn kurê apê min e Şemsedîn. Şemso kurê Şemsedîn kurê apê te dibêje ha Bursayê. Şemsedîn Şemsedîn kurê apê min e însanekî tabî her kes ji me zêde ye. Evet. Ne yanî kurê apê min e. Însanekî zaf otraxlî ye, anlayiştî ye û zaf jî dengvêjekî di heddê xwe de ye. Ez nas dikim zanim ez. Belê. Belê. Şemsedîn e. He, îca saeta te xweş. Îca Îca bira bêje kilama xwe yan na? Tu ji me re kîjan kilam bêjî te got? Remziye bira zanî dilê min jî dişewitî. Evî jî me negot em ji xalê xwe Elîcan jî zaf hez dikin. Belê. Evî jî bizanin ew jî min mêvanê me ye. Belkî ew jî gencbûniyê xwe de ji yekê hez kiribî ji bo wî jî em evî kilamê bibêjin. Û seydayê min ê Şêx Xefûr jî zaf ji vî kilamê hez dike, ji bo wî ez evî kilamê jî ji temamê însanan re dişeynim. Em ê kilama delal bibêjin. De saeta te xwe te kerem ke cayê lê tekrar kî gere. Tamam. Delal. Wî delal, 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 wî delal. Delal heyra rabe ne dilê min rabûye bi ser halê min daxe. Mîna tavîka berfê ye kawê baranê axe. Esmer qurba rabe dilê min ser halê min dabûye mîna tavîka berfê ye kawê baranê. Ne mîrata min jê xwe daye dora Mûşê lê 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 li Sîpanê ax. Delal, wî delal, wî delal, wî delal, wî delal, wî delal. Saeta te xweş bira. Ay delal, wî delal, wî delal, wî delal, wî delal. Delal wî delal wî delal eşîvar wî delal Delal heyra bejna te ziraveta ka qamîşa lê dev golê da Muhebe besewqa bejna zirav girê me de Ez tenê nînim Te gelek xwar tê xelkê dînar kir berda lê bi çolê dawayê. Xwedê Rebê alemê qedîne meqsed û miradê mirad xwazayê. Hazirî ku der û xêr xweza lê serî malê. Belkî Rebê alemê biqedîne Meqsed û miradê min û delal ya dilayê Lela deka jarî lê paş perdê dayê Delal wî delal ay delal wî delal wî delal eşîvarê Saeta te xweş, saeta te xweş. Dengbêjayê. Delal heyra cerabe ne malê me danîne li zozanan lew ko danîne lê li vî warî lê dîlberê cerabe malê me danîne li zozanan lê li vî warî Lê lê qîzê nizamî sal tu çima ewqa ne melûlî evdalî lew ko tu istixarî Qey tu nizanî xelqê winda kiriye mal û temelê dinê Ax min evdala xwedê winda kiriye bejna lawkê 14 salî Ax Delal wî delal wî delal wî delal wî delal wî delal. Delal wî delal wî delal wî delal Delal wî delal Ay delal wî delal wî delal ez bi derdê Lêle dîlberî ro hatiye gundê me karvanê nara wî delal Me dijbexte min û delal ya dilê min raye Lejê var da danî goşe ber dîwara Xwezî ji xêra mala xwe dera bira min bistan daye Delalî ka dilê min bixwara Gelî cemaetê me re bi duakî Rebê alemê bixwezin. Belkî Rebê alemê jina bajî kotiyê mêra bisîne. Li dinyayê bide çelengî siwara delal wî delal bê wî delal ax wî delal wî delal eşîvarê. Delal heyra cara be li bejna te mêze dikim zirave ji gula ji sosina ji tayka mîra ta gula vê rihanê. Lê lê dîlber neyê şîn dike li ber çeman û mesînan. Gelo hê şîn dike lê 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 li ber çemê wanê. Lê dîlberê ne bi şevê ne bi rojê ne bi saetê. Wela çavê min ma li bejnê li bîçimê lewko li girêdanê. Lê lê dîlber ew e ku destê min û te ji hev diqetîne belkê Duayê me ew e ji Rebbê alemê belkê Xwedê mola wî xirab bike lê li ber wêranê. Delal wî delal wî delal wî delal wî delal wî delal. Can bira can. Ay delal wî delal wî delal wî delal. Ay delal bê wî delal wî delal eşîmare. Delal heyra bejna te zirave Îro dilê min lê lîna teyre lê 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 teka Le payze jê difire refê qaza betayê Qulinga cadê werdeka wî delal Wey feleke belkî mala te xirab e Payze xelkê temamî ji xwe re Gidî gelo yar û dostê teze girtin Yarê keve dikeve lava rica Fîzar û dileka delal wî delal Ay delal wî delal wî delal eşîmarê Can bira can. Dengbêjayî saeta te xweş dengbêjayî. Delal heyra cara be dilê min ramiye mînanî hêlîna teyrê lê teyrê hanê. Lê dîlberê cara be dilê min bûye mîna êlîna teyrê lê teyrê hanê. Nevî heywan êlîna xwe çêkiriye li zinarê bilindê lê li zozanê. Lê lê dîlber min ê xulama bejnê bîçimê lê girêdanê. Tu hewqa xwe nede li derê malê lewko Ne heft sal ez birîndar im lê ji bo xeberdanê Ax delal wî delal wî delal wî delal wî delal wî delal. Saeta we xweş. Xilas bû e kilam. Belê. Saeta te jî a dengbê cayê jî xweş. Ser çava ser sere hatine. Ez sê diza bifetirim hêdî hêdî dengbê cayê tu ma piştê kilamekî cayê ku CDya xwe de teze deketiye xwedê ala bi xêr ke ku got. Îja gere cayê tu jî sira xwe ku te kir te got îja gere cayê bije tu îja lê tekrar kî şika. Hunermend ew e. Rast e ya na? Cayê. Dengbêj Cahît, Pir sîdikî te xweş derketiye, fotografê te jî pir maşallah yaqişiqî xweş derketiye, ez ji te re bêjim. Gelî temeşevanê me hêja, du hev CDyê Cahît teze derketine, yanî ê ku dixwaze tabî ayrî ayrî kilam in giştik, du hev albûmê wê teze derketiye, ayrî ayrî giştik her du jî kilam in. Ji te re bêjim ê ku dixwaze him muzîklî heye, ê ku dixwaze sade dengê wî heye. Îja ev ya jî. Di fîlma me de derketiye, Güneş Film Klip ve Müzik Remzî Meral me bi xwe çêkiriye, stûdyoya xwe de çêkiriye, fîlma wila jî me bi xwe çêkiriye. Xwedê ala min ra jî ji we giştî kira jî Dengbêj Cahîd re jî bi xêr bike. Rast e Dengbêj Cahîd. Dengbêj Cahîd bi tevê CD û bandê xwe ve selam û hurmetê min ji bütün însanê dinyayê re û wan ku CDyê me û qasedê me godarî dikin, ez xulamê bütün însana me û bandê me jî li wan bimbarek be û xêrlî be. Amîn. Xwedê ala bi xêr bike bi giştî kîjan tu yê ji kilama xwe, ji banda xwe, CDya xwe tu yê kîjan kilam bêjî? Ka bixwînî ez çi kilam te de hene? Yek, Dewrêşê Evdê, Dilê Rezîl, Biro Rindo, Kewê Narînê, Bavê Sali, Ay Delêlê, Mîrê Min, Nexweş im, Bira Lê We, eva ê muzîk nîye tabî, ev ê muzîksî jî aîd ye ji xwe. Êdî bêje saeta te xwe tu kîjan dibêjî tu zanî. Ê ku me temaşe dike ser Dîcle TV. Tu tekrar dikî li min? Na, tu kilama xwe bêje paşê. Baş. Be axa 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 Lo helo maqulo bi cema Mêrdînê bi kuranan tavê dikevin bavêje. Tivingal destê bavê Silhedîn min tiqmê zedikê Çapliya Romê gule barûta xwe xweş davêje Yeqîn bikî ji Rebê alemê dîwanayê ku berxê mala Ûsivê Seydo tê de be bira kesekî kelîma kîn û dirêj nebêje. Leyroyê Herçî dîwanayê Ku berxê mala bavê min tê da be bira kesekî medhê mêran ya xwe neke kelîma kil û dirêj nebêje. Yeqî ji Xwedê li şerê bavê Silhedîn mêze dike li orta meydanê dê weledê xwe ji ber pêsîra xwe davêje. Wele nabe birayê min o wele nabe bavê min o wele nabe. Berxê mala Ûsivê Seydo bîna barûtê bi ser ketiye bê xûn tevna gere ji orta meydanê bavo. Ey axa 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 Lo helo maqulo bi Cemal Mêrdînê bi kuranan tamê dikevim li vî banî. Sidîqê Mistefa Begê gazî kir got Mûsa Bego Apo yeqîna te be ji Rebê alemê jêvara Xwedê da dengê tivingê firar û qaçaxa hela hela xweşmêra jêvar da gundê Mehlanî. Le Sidîqê Mistefa Begê gazî kir got Mûsa Bego Apo jêvar da dengê tivingê firar û qaçaxa Apo gundê Melanî. Sidîqê Hecî Mistefa Begê gazî kir got Mûsa Bego Apo yeqîna te be ji Rebê alemê min sond xwariye bi serê Şêx Bazî te erdê dignûkê vî caranê ya mirina min e ya lawê Ûsivê Seydo bi silametiya xêrê bi ser min re derbaz nabîye. Wele nabî birayê min o wele nabî bavê bavê min o wele nabî berxê mala Ûsivê Seydo Xwedê Rebê alemê belkî kula xwe bike mala miletê Entabê bi ser peyayê mala bavê min da çewa kirin kafirstanî. Bê axa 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 Lo helo maqulo bi Cemal Mêrdînê bi kuranan tavê dikevin bi darî te re. Seyîdxan Gazî kir got Sidîqê Mistefa Begê law tu bidî xatirê rizayê Xwedê û pêxemberayê law û qeş Xwedê natirsin çerê çend salê me qediya lawo serê çend salê me qediya serê me li ser kevir û daranê û tu pêşiya fîrarê me berdê fîrar gunêne bila here. Le sibeye Tevî gazî kir got Seyîdxana bira ji şerefa mala me re dest nade. Tu lavayî meke bira li ber lingê kesî negere bira tu bi xwe dizanî. Ew kesê ku berê xwe bide mala Ûsivê Seydo cardin bi ser çolig û çocixê xwe de bi silametiya xêrê nazivirê. Wele nabe birayê min o wele nabe bavê bavê min o wele nabe Berxê mala Ûsivê Seydo li orta meydanê bîna barûtê bi ser ketiye bê xûn tevna gere ji orta meydanê bavo. Bê axa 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 Lo helo maqulo bi cemal Mêrdînê bi kurana la Entabê dikevin bi dar û bînê Sidîqê Mistefa Begê gazî kir got Mûsa Bego apo yeqîna te ve ji Rebê alemê we tîpek siwar jêr de derketine dilezîne. Evan siwaran ne siwarê Romê ne, girêdana Kurmanciyê girêdana Seydanî ne. Ay ji Rebê min va ga û besîre, tivingê destê vana temamî çaplî ne. Fişekê tê de temamî jarî kirîne, ji min û ji telcanê kî bikeve, jina yekî di mala bavê de bî dimîne. Wayê. Bê axa wayê. Axa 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 Lo helo maqulo bi cemal Mêrdînê bi kurana tavê dikevin li vî banî Tevîq destavê te darê tivingê derbekî lê xistî qapaxa serê Sidîqê Mistefa Begê li meydanê lanî De got hel hel ez xalê te me bavê Salih im şade şûdê me gelekî li dinyayê ne. Di rojê oxlemê giran de di heqiyê de tim û daîm mêra dikujim li orta meydanê bi mêranî. Bê axa oê axa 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 o. Lo helo maqulo bi cemal Mêrdînê bi kurana Entabê dikevim li vî banî. Musa Beg gazî kir got Sidîqê Mistefa Begê bare Murad rabiye leme leme law min ji te re rica kir min got tu meçe pêşiya berxê mala Ûsivê Seydo lawo tu bi xwe dizanî şerê bavê Silhedîn û Mitliq şerê bavê Saleh Mîrê Zirav ew tim û daîm qetil xûne lawo bi xezebe way. Wele nabe birayê min o wele nabe birayê min o wele nabe. Berxê mala Ûsivê Seydo li orta meydanê bîna barûtê bi ser ketiye bê xûn tevna gere ji orta meydanê bavo. Can bira can saeta te xweş saeta te xweş deyim bê cayê pir kilamekî xweş bû pir kilamekî temîz te goyî can. Gerçi tu giştî temîz dibêjî ma kîjan kîjan dibêjî ew jî xweştir derdikeve ez bona wî diwer dibêjim. Cem Fetin Dengbêj. Rehme li bavê te. Amîn li giştikî. Dengbêj Servet. Ez nizanim ji xwe dengbêj zaro li Aydinê ye. Belê. Yanî Xwedê dûr bike dengbêj cayê jî here em dimînî êdî bê dengbêj wiha kilamê xweş da. Dengbêj Servet. Ji Bîtîsê heta vira ser çawa hatî tu. Xwedê ji te razî bî. Cahîd got em gişti birayê hevdû ne em vî memleketê hanê ha Diyarbekir ha Batman ha Mûş ha Wan ha Mêrsîn. Belê em Ji te re hemû. bêjim ha Erzurum, ha Ari, ha Kars, her teref em gişti birayê hev dune. Farqa me yekî jî tune ez ji te re bêjim. Ji tu yê kilamekî diza xweş bê jî. Zanî? Kilamê aliyê Bîtlîsê îdî ê dengbêj Hiseyno, ê dengbêj Zaro, ê dengbêj Şakiro te kîjan gotiye, wan godarî kiriye, tu wî yekî ji me re bêje. Tu yê kîjan bêjî? Ev ê ha jî. Te muteqa aniye bîra xwe heta ku cayê dû kilama xwe got. Ê Ez ji te re dengbêj bêjim. Zaro e. Lê way lê way. Lê way lê way. Belê. Ew kilama ku te xwendibû di bandê de ew bû he lê way. Qisûrekî min jî hebû efû bikin ev çiker hetsiz im jî. Nizam kîjan e. Walla viya ji te re bêjim ew merfê ku dengê dengbêja bernama Remzî Maral ew dengbêjê ku bi xwe guvene gere were vira watê ku hate vira Cahîd bêje walla ez rahetsiz im qirka min dêşê tu bêjî walla serê min dêşê gelî temeşevanê me yê ca evî îşa vira tuneye. Her dengbêj bi xwe guvene, tê bernamê kilama dibêje îdî qerar hûn bidin. Ez îdî qarşî wan her duya jî nabim. Îja tu kîjan kilama xwe bêje tu. Lê way lê way. Lê way de saeta te xwe ji de kerem ke îja em jî te binêrin ji ka wiha wa. Lê way. Ax deway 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 bila qeda bikeve sê rojê dinyayê. Axa bi diyarê gêsanê diketim berî vê Hicûm hicûma eskerê bavê Xalit Kekê Mexsê ye. Avêtiye serî û ji boy Xwedê şad min top standiye ji destê alayê. Eke bimire şehîd e bimîne xazî ye de. Ax de e de e de e de e Ax de e de e de e Ax Wiro heyfa min nayê li dinyayê bi tu heyfî Heyfa min tê navê xweşmêran sîlkirin ji defterê ji kunya ji kunya ax. Can bira can. Ax. Lêwayê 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 dewa ax. Dewayê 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 qedav kevel dinyayê Axa bi diyarê gêsanê diketin bi dar û biyê Hicûm hicûma eskerê bavê Xalid Kekê Mexsê kişiya fenalî sûye. Û ji bo Xwedê şad bi navê serî top standiye ji destê alayê. Eke bimire şehîd e bimîne xazî ye dewa Lêwayê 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 Ax lêwayê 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 Ax Heyra heyfa min li dinyayê nayê bi tu heyfî Heyfa min tê navê xweşmêran sîlkirin ji defterê ji kunya Qedav keve li dinyayê Ax. Saeta te xweş bira kê dere saeta te xweş. Xwedê ji te razî bî. Tembê cayî. Kerem ke. Dica tişê ji te re bêjim. Niha tu mezin î, ez wiha bêjim ku em her du jî em hema bêjin belkî yaşê zarê ketin, belkî ez ev qasa belkî pakî mezin im ji bes. Ji bona wî mesela tabî di qarşiyê te de 27 salî gencekî ji Bîtîsê hatiye vir, ez serçave ser ser hatiye. Belê serçave. Dî tabî ez nabêjim mesela me pir te re bername çêkir, te pir yaşê xwe de deynbêjî dî, guhdarî kir, te wana dî. Wiha gencê niha ku wiha derdikevin piyasê divê em deynbêj in. Ha ê Bîtîsê, ha ê Mûşê, ha ê çunki ji her terefê ji me re tê. Ha ê Erzurumê, ez ji te re bêjim. Yanî tu dawa wan deynbêjê hanî de ê ku teze derdikevin tu ji wana re dibêjî çi gelo? Ez fikra xwe teze bi rastî dibêjim. Teze bi rastî yanî? Belê, min çiqa bername çêkiriye min negotiye ez îro dibêjim. Yanî te görüşa min pirsî ez görüşa xwe gere bi rastî ji te re bibêjim. Rastî ye. Te dî meriv dê û bavê merifa yek be û meriv pênc şeş bira be veya xwe du bira be sê bira be fikrê meriv rengê meriv temam değişik in. Yek benzemîşê yekî nabe. Însan jî yanî te qala dengvêja kir behsa dengvêja kir dengvêj temamê wî farqlî ne yanî dengê wan farqlî ne rengê wan farqlî ne. Dengbêj dengbêjê cemaetan in ez awha dibêjim. Însanekî yek salê heta sedsalî be meriv ji bona şerefa xwe û şerefa dinyayê gere jê re saygilî be. Te dî Xwedayê Teala her yekî bi awakî çêkiriye. Ez bi xwe di heqê dengbêja de dibêm ew dengbêjê ku Şêx Xiyasettîn Emre û Kazim Mehmed Emîn yanî bi hezara însanê wisa hene ku navê wan bîra me nayê. Ew însanê dengvêjê ku neketibine cemaetê van însanê ha nika bibe dengbêj. Yanî cemaetê mezin tu dibêjî. Dengbêj dengvêjê cemaetan e. E belê. Gere heta sibê jî bêje yanî. E. Belê. Dengbêj heta sibê jî gerekirse sê roj jî gere dengvêj bibêje. E saeta te xweş. Saeta te Ez xweş. dibêjim e. Dengvêj dengvêjê cemaetan in. Anha mesela di van mîkrefona de, carna di daweta de. Mesela em diçine daweta. Bila kes di qisûra min nenêre, ricayê min heye, te dî parî meriv ew ku mijûl be û dilê camê re bimînin, dilê qelbê însana dimîne ji meriva. Niha dengvêj min bi xwe dît, ez zarû bûm, min dîwanê wan însanê ku ez behs dikim min dîwanê wan dît, ez bi xwe jî ketime cemaetê wan. Yanî zaf kêfa meriv dihat. Meriv zanibû ku dengvêjî çiqat tiştekî bi edeb û maqûl e. Dengbêjî ku meriv qedrê dengbêjiyê zanibe. Îca mesela carna em diçine her derî yanî em diçine her derî em dengbêjekî nabînin. Em di cemaeta de rotinîn tew dî însan bi xwe bi xwe ji hev re gotin ka te jî kilam digot tu çima nabêjî? Na wele ez kilam nabêjim. Saeta te xweş jî ez viya bêjim ji we re em ê dîsa bifetin niha kilama te jî ez pêşiya kilama te ez viya bêjim evî stûdyoya me ku me teze wiha çêkiriye dekorê wî her îşê wî giştik emega însanê me tê de heye ez ji te re bêjim îja îro em wiha bêjin dîsa ez çûm min vana ziyaret kir. Ê ku ha emega wî derbas bûye van perdê merdê me van ew kê me gişte çê kirine. Eyuboğlu perde çêyz. Yahya hevalê me ye ew jî. Dikana wê Ağaoğlu pasajê de ye pir perdê xweş didûn ev ya ji bira reklama wê be bira qatkira me jî çawa ewî go ji bona Dîcle TV bira qatkira me çê bibe em ê studyoya te çê kin hazir kin lawik çê kir hazir kir hanê ji bona wî bira ew jî parkê reklama wî be. Eyuboğlu perde ve çeyiz dibêje, di Mûşê de Ağaoğlu Pasajê de ye. Navê wî Yahya Yonat. Hûn dikana herin dikana wî perdê xwe jî bidirûn, perdê xwe çêdike, temîz çêdike, bira parikî reklama wî jî bibe. Dibe Cahit abi? Reklama te bi xêr be serçavê min. Em jî dengvêj olarak ez jî dibêjim ez par çûme Motka ez mêvanê Sedredîn û Vahdetîn Belediye Reîsiyê wêderê bûm. Zehf zêde deyer dane min û zehf jî qedrê mêvana û camê ra digirin. Ez jî selam û hurmetê xwe û kilamekî ji wan re dişeyîn me motka. Kîjan wiha bêjin, kilamekî tu servet bi her re ya tu yê tenê bêjî kilama xwe? Wele ez du qithe ez sayixiya min ji bütün însana re sonsuz e. Ez kilam milamê dirêj nabêjim ku pê zemanê hevalê xwe nesînim. Ez du qithe dibêjim. Yanî kilama xwe tam bêje ne ku Belê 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 belê. Ê tamam saeta te xwe belê ez dişeyînim ji Sedredîn re û dişeyînim ji xwe di serî de jî dewamlî ez dibêjim kilamê min jî û ez xulamê bütün kurda me bütün însanê dinyayê me. Wey saeta te xweş de kerem ke birê min. Oy Weyla kewa mala bavê min û em got va çi sal û zemanê xirab e la û em ketinê Bira li dinyayê kula Xwedê bikeve çar royê dinyayê direwî kêfê zewqê eşqê li min re belê la dil ketinê Yekî cewabekî da min got rebelo pepûko belkî mala te şewitî qey te sale kiriye delaliya dilê Te nexweşe rakirin li xestexana Diyarbekir de rebenê lê Lola bira li xestexanê Ez ê diçûme li derê fakülta Diyarbekir bi rekî Qomşalê ecnebî roniştîne Min got gelî doktora bi we me bi Xwedê kî mîro çendê li xweşê min li virayê Ez çavê xwe digerînim Li nava nexweşa birîndara li zavayê delal ya dilê bi kalê heya sala qiyametê min got wele we sozdara bejn û bala lawkê xwe me yadê. Heya li serê xwe da li maxê gora li dinyayê we sozdara bejn û bala lawkê xwe me yadê. Saeta te xweş dengbêjayî. Her bavê te. Gelê heval û agira ji bextê we Xwedê ketime li qesûra min me lê rinê ku derdê dila li xwe dîtiye gazin û lama ji min mekin. Delal ya dilêm yeka beng ziravê li min re belê rengê esmerê. Jêvara Xwedê da cotê kewê gozelê go gerçî Xweda li hafê zinarê mezin law zarê zarê. Yekî cewabekî da min got rebelo pe biko law qey te sale kiriye delal ya dilê te nexweş e bala xwe bide fa Akülta Diyarbekir da dayê rebenê nalîna te tê li nava nexweşa li min rebenê birîndar e. Ez ê diçûme li derê fakülta Diyarbekir bi rekiyê li qopşalê ecnebî raniştîne. Min got gelî doxtora bi we me bi Xwedê ki mîro çend roj delaliyê dilê min li vira nexweş e. Digot nexweş e te yeka bi rengê xwe çawa ye. Me goyeka benzira ve çavelekê rengê esmere. Di go li te re belê li te goyne wele îro sê roj û sê şeve. Me canê nexweşê we daye fîlmê bîlgîseyara. Bîlgîseyare ji Ewropa dine tesîs didê. Nexweşî la nexweşê we qansêre. Wele cîgera min peritî daye rebelê kezeba min rebelê li min rebelê hatiye xware çavê min li rêka derî qerimî kenge ji qatê sisiyaye li min rebelê were xware wele we sozdana bejn bala bê lawkê xwe me yadê Wele sozdara bejn û bala lawkê xwe me yadê. Saeta te xweş e ya banda te de hebû sîdiya te de hebû. Belê di sîdiya min de heye. A bê muzîk heta. Rast e. Ez ji te re bêjim delalî ka dilê min. Belê. Saeta te xweş, saeta Evan te xweş kilamê ku a min got CD'yê min de henin lema E min belê, got. rast e. E. Belê. Ez ayriyeten jî kêfa min ji te re tê ji bona xatirê ji bona xatirê ku tu kesî naşkênî. E belê. Însan heye mesela ege xweş ege nexweş tu her kesî xoş qarşîlamiş dikî tu zaf baş dikî. Gişti baş tacê me ne, ez ji te re E belê, bêjim. tu Giştek baş dikî. însanê me ne, gişti merfê me ne. Ha piçûk E belê. ha mezin. Çimkî Xwedayeke hemî însan teyî Em got çi? değişik Ji e. bona wî. Belê. Em giştik însan in, em giştik Belê. birayê hevdûn in, em giştik tezem Seyda jî got, em got çi Diyarbekir, Mardîn, Mûş, Diyarbekir her teref em giştik birayê hevdûn in. Rast e. Ji em hêdî hêdî tên sona bernama xwe ji bona wî dî. Belê. Deynbêj em heq bidin, deynbêj Servet jî bila dilê wî jî me nemîne. Belê. Yanî heq hiqûq cem me heye Servet ez ji te re bêjim. Ji tu yê kîjan kilam me re bêjî? Xwedê nede şermiyê re. Kilamekî Bira kin yanî Remzî. ev qad dirêj na yanî. Em ji te hez dikim, ji apê Cahîd jî hez dikim dema min da bira. Çavê min. Serçavê min ser serê min re hat. Apê Cahîd em zaf hez dikim. Qurbana Em giştî çavê birayê te. hevdû ne tu bêje. Belê. Kîjan kilam tu yê bêjî? Kilama lê rebenê bêje. De kerem ke îca. Lolo kuro misakiriye delal ya dilê min hatiye bûye misafir û mêvanê mala bavê min zeriyê bê. Ez ê rabim caniya lawikê xwe girê bidim li derê malê li dara biyê. Eke xelkê gola mala bavê te feqîrin tu hediya lawikê xwe çi bidî? Ez ê bêjim kuro wila ez ê bidim taxima sing û berê xwe zeriyê bê. Min dî derî malî gundî cînar. Digo kuro wila ez ê bidim taxima sing û berê xwe zeriyê lê rebenê lê rebenê lê rebenê lê rebenê lê rebenê ax lê rebenê lê rebenê lê rebenê ax. Lêle derî malî gundî cînar digo kurane caniya lawkê te filitî. Wele ez ê rabim ji şerma malî gundî cînar de bavê xwe nebûya. Wela min dê alîkî parê xwe bixista şirît pê ez pê lawkê xwe bigirta. Bila xelqê piştê min bigota la qîza te ji dêlekî dilşewitî lê rebenê lê rebenê lê rebenê lê rebenê lê rebenê ax lê rebenê lê rebenê lê rebenê. Can bira can saeta te xweş. Lolo kura bi xirapê gundê we diketim ha binewale. Xelkê digo kura Nebî Emer bistînîn Emer kale. Digo kura madem Emer kale çima jêvarê heya sibê ji dûwana xîzan û bûkan û maqûla ra nave nahê male. Emer digo qîzê qesem navê xwedê ez bejna zirav girê bidim ji te ra birê bikevim. Ez ditirsim tu eşîra bavê xwe berdî li dû min werî male lê rebenê lê rebenê lê rebenê lê rebenê ax lê rebenê lê rebenê lê rebenê ax. Can bira can saeta te xweş saeta te xweş. Dembê Cahit. Em hê dê êdî hatin sona bernama xwe êdî kilamê me xilas em wara bêjin. Bele. Ne ku cem we xilas cem me xilas. Te ne de şermî. Îca tu sona bernameyê de tu çi mijûl dibî ji kî re selamê xwe dişînî êca kerem ke tu dilê rehetî. Walla te dî em dikevine kîja cemaetê her kes kêfa xwe ji me re tîne ji bonê xatirê wî qasî selamê min ji bütün însanê dinyayê re. Mezin û piçûk, yaşlî û genç. Serçavê min ser serê min. Hurmetê min ji temama re. O însanê li ber ekranê Dîcle TV'yê. Dîcle TV jî televîzyonekî zaf xweş e. Em dewamlî li malê temaşe dikin. E belê. Baş e baş e. Yayîna wî jî qelîtelî ye. Ez pê zanim. Belê erê wele yayîna wî jî qelîtelî ye. Û ez car din ji Elî Can re dibêjim tu ser çavê min re hatî ji Mêrsînê. Ji Mêrsînê heta vira erê wele ser çava re hatiye Elî Can. Ez pê re heta Romanyê jî çûme, heta Avrupa pê re çûme zehf qedrê min girtiye. Baş e baş. Ez zehf jî jê razî me erê wele. Ser çava ser sere. Û ser çavê min re hatiye. Selam û hurmet ê li ber ekranê vî televîzyona hanê ne selam û hurmetê min ji temama re heye. Saeta te xweş tu ji ser çavê min ser serê min re hatî bernama me Dîcle TV teze ez te re bêjim îca dembê ser ve tu bêje îca. Ez silavê xwe ji Dîcle TV'yê re dişeyînim. Birayê Remzî Xwedê ji te jî razî bî. Ji te jî. Ji apê Cahîd jî. Xalê Elîcan jî ser çavê me hatiye. Misafirekî me zaf değerli ye. Ewil de em jê hez dikin. Belê. Xwedê ji hemî misilmanê razî bî. Ez ji Seydayê xwe re jî zaf silavan dişeyînim. Seydayê min ê Şêx Xefûr merifekî hezkirî ye. Seydayê me ye. Zaf merifekî delal e. Saeta te xweş be. Ez silavê xwe jê re jî dişeyînim. Ser çava ser sera bire. Ji temamê kurmancê dinyayê re. Îşa tu mîkrofona xwe tu dikarî bidî Elîcan nîvanê me ji Mêrsînê hatiye ji ka ew dibêje çi? Elîcan tu ji Mêrsînê heta re ser çavê me ser serê me hatî. Ser çavê te neşê Remzî. Mîkrofona xwe tam bide ber devê xwe. Ser çavê min te neşê Remzî. Îro bûyî nîvanê me tu. Îca tu jî çi dibêjî derdê xwe çi ye tu jî bêje. Xwazê te me. Ez silamê min. Mîkrofona xwe tam bide ber devê xwe. Ewsa. Dicle TV ra ji temamê misafirê te re ji cahî te zaf hurmet kim ji misafirê me zaf hurmet kim arkadaşim. Sax. Hatin mala wan ava bî gelek dengê wan xweş bû. Gelek bername tê zaf rind e ji kurmancan e ji kundan e ji heta Ewropayê selam û rêz selam. Aleykum esselam ser çayê min ser serê min. Gelî temeşevanê me yê hêja ji vira şunda îdî hûn ê Dîcle TV de dengê dengbêja sêr bikin. Bernama Remzî me re hûn ê sêr bikin, temaşe bikin. Dengbêj Cahit, Dengbêj Servet, Elîcan Mêrsînê heta vira hatiye, hûn giştik ser çavê min ser serê min re hatin. Dengê dengbêja bernama me li vira xilas bû. Bi xatirê we şewa min e xweş.